Îro ji Zaxo tiştekî me heye. Kê şandiye? Xerîb Mecîd şandiye. Peyamnêrê me yê nû li Zaxo ye. Li ser xêrê be. Li Zaxo hejmareke mezin ji xelkê Rojavayê Kurdistanê dimînin. Hêvî dikim bi xerîbê me re bibin alîkar ji bo ku em wan xelkê xwe yê Rojavayê Kurdistanê di ekranên Rûdawê de jî baş bibînin. Di vê raportê de hûn yê kawa nas bikin. Ciwanekî ji bajarê Hesekê ye, ev 12 sal in li Zaxo mîkanîker e. Otomobîlan çak dike. Weke fîterê ye, herî zêrek tê naskirin li wê derê. Her kes dixwaze biçe li cem wî otomobîla xwe çê bike. Kawa dibêje, destpêkê ew neçar bû ku hesinkariyê bike, heddad be yanî. Piştre yekî ji xelkê Şengalê rê li pêşiya wî vekiriye, cihekî otomobîlan jê re ava kiriye. Hejmareke şofêrên Zaxo gelekî baweriya xwe bi kawa tînin, dema ku meselen pêdiviya wan bi tiştekî hebe, otomobîla wan xera bibe, li bendê dimînin heta ku kawa were. Kawe ji Hesekeya Rojavayê Kurdistanê ye. Zêdeyî 12 sala ye li Zaxo. Yek ji fîterên naskiriyên deverê ye. Bi Kawe Sûrî jî tê naskirin. Teqrîben ev 33 salê me di vî sinatî de me û elhamdulillah hema roja em hatine me xwe li Zaxo dît û elhamdulillah wela hem murtahin û elhamdulillah rebbil alemîn. Wellahî me kel vê de ez û birê xwe ne û kurkê min bes kurkê min bişkekî nesax in wî neanî. Ewila em hatin ez şixulê em şixulê hedadiyê kir amiltî heta Xwedê ji min yekî şêrhelal anî. Navî Covan Ehmed e, Şingalî ye. Xwedê bidê yê, wî alî min gelek kir. Ke maddiyen û alî min kir û ji min re wî mihel vekir. Kawe bûye cihê baweriya hindek şofêrên Zaxo. Bi awayekê eger li nik wî nebit, otomobîlên xwe çak nakin. Siyara me atil bî, ez hatim gulupa donî hil nedibî. Got ez fehs kim û got ez fehs nekim ez bo te ewdî nayên ximê. Şolek paqij dike camêrî nanî me sendekê dayê me zidê vekit hema dibit here bedir ke ve bê fehs vedir naket. Bêj ez fehs nekim ez ê şînî bedir kim. Xemekê şolê xwe dixwat şolek paqij diket û camêr ew. Li pîşesaziya Zaxo ji bilî karkeran zêdeyî 10 hostayên Rojavayê Kurdistanê yên çêkirina otomobîlan hene. Piraniya wan derfetên kar bo xelkê navçeyê jî dabîn kirine. Kiriya xwe jî din, kiriya dikana xwe, kiriya şiqa em tê de ne meselen em jiyana xwe pê dikin elhemdulillah baş. Xelkê vêrê bîn, xelkê me yê Rojava bîn meselen bêje te xelkê me yê Kurdê Mîsil bîn ew jî fetreke xweş e kar kirin û Xwedê Teala di wecê wan vekir şixulê wan vê gavê baş e û her yek dikanek bo xwe vekir. Li gorî Rêveberiya Koç û Koçberan ya Zaxo, Nêzîkî 3000 penaberên Rojavayê Kurdistanê li Zaxot a Kincî ne. Beşeke wan ji bo debara jiyanê û sivikkirina barê penaberiyê di pîşeyên cuda cuda de kar dikin. Xerîb Mecîd, Rûdaw, Zaxo.